Sîxek nege ferşê ha. Sîxek çi disa nege ferşê. Bê şeva bişoxlim bira pak çêbê. Ew meşrûê projeyê avê baranê cem me sê merhele bûn. Merhelê yekê û di duyan 6 kîlometre bûn, ewna xelas bûn. Me niha dest bi merhelî sisiyan kiriye. Merhelî siyan ew jî 3 kîlometre. Dest pê dike ji şarê Methefê de, em bêjin ji Methefê de heyanê ser rêyê Hacizî Cerablusê xerbî bajêr. Ew merhela me bû meheke dest pê kiriye. Kolandin heya niha de cem me 600 mîtro çi ye. Me kolandin xelas kiriye. Em bêjin sergirtin teve seqif teve dîwar 250 mîtro me ser sab kiriye. Em niha dest pê dikine taban va merhela cem me em bên avî baranê ê hêlî xerbî xerbî bajarê Kobanê de em bêjin ew gelek av baran dihat em bên şehîd Serhed haretê şehîd Serhed Gumrigê vana pir av lê yanî mal birin avê avî baranê de ketin. Me sê meh heyanî sê meh nîvan dayî pêş xwe ye ema vir vedigerê çi em bêjin ewaqî bîtonê ewaqî baranê te dî em niha mehî çaran dane hîn baran dibarê te dî wir Me du cebhe vekirine niha. Cebhê yekê pir ewaq me re derket. Baran hilweşandin cem me pir bû. Tema vir erdê wê rix wê ye em bêjin. Herî sor e. Haretî şarî methefê de ye. Ew ya em nikanin gişkî bikolin. Em wî her pêncem mîtroyî dikolin, seb dikin, caz dikin, merhelî pê wê re dîsa bagirê dadixînin ew dikin. Ema me niha du cebhe in. Cebhak jî li vêrê me hîro vekir. Ew ya darê berve beledî û em bên darê hacizî ser rê xerbî. Ew ya di meşê ye. Meşrûê avî baranê em bêjin ew ser sê merhele ne. Her merhelek sê kîlometre. Merhelî yekê 6 kîlometre em bên kanî Kurdan de dest pê dike li piştî şehîdlixê xelas dibe ew 6 kîlometre. Vir jî 3 kîlometre. Yanî em bêjin avî baranê ji hêlî qulbeyî ew ê de qulbeyî bajêr de diqedê. Em ji wir xelas bûn, em vê rêhî de bi dest xerbî bajêr dikine. Çunku wextê avî baranê tê, li xerbî re jî tê. Mecre sêl bêlî ye, şûnê wê bêlî ye, em wek şûnê wê re diarine.